Berpirsekî PYD'ê dibêje ku tiştek li cem wan tune ye ji malbatê girtiyên li cem DAIŞ'ê re bêjin. Berpirsê peywendiyan di HSD'ê de Rêdûr Xelîl ragihand ku tu axaftin li cem wan tune ye ji malbatên girtiyên li cem rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst re bêjin yan jî çarenivîsa wan bidin diyarkirin. Di daxuyaniyeke rojnamevanî de Xelîl got ku wan beşek ji xelkên sivîl yên ku beriya niha li cem DAIŞ'ê girtîbûn rizgar kirin. Lê beşê mezin ta niha çarenivîsa wan ne diyar e û tu zanyarî yan jî bersiv li cem wan tune ne da ku ji malbatên wan girtiyan re bidin xuyakirin. Ew daxuyaniya rêveberê di HSD'ê de tê hevdemê ku çekdarên HSD û PYD'ê bi sedan ji girtiyên terorîstên DAIŞ'ê bi navbênkariya Serok Hoz û êlên Erebî yên li deverê serbest berdidin. Û li gorî amarên fermî yên PYD'ê ku wan bêhtirî hezar ji terorîstên DAIŞ'ê di dema dawî de ji zîndanên xwe serbest berdane. Tevî ragihandina HSD'ê ji rizgarkirina dawîn cihê DAIŞ'ê li bajarokê El Baxoz û ji navbirina DAIŞ'ê bi giştî lê ta niha çarenivîsa bêhtir hezar welatiyên Kurdên Kurdistana Sûriyê yên ku ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst ve hatine girtin ne diyar e. Û malbatên wan girtiyan beriya niha her car bi hêvî bûn ku çarenivîsa zarokên wan yên li cem DAIŞ'ê biriya bi hevguhertina dîlan ya di navbera HSD û DAIŞ'ê de were diyarkirin, lê ew hêviyên wan bi ser neketin.